Dem baş guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal em ê di xelekeke nû ji koşeya nûjdar bi hev re bin. Guhdarên hêja di xeleka îro de em li hola Doktor Mehcûb Mir'ê ne pispore di nexweşiyê bewlî û tenasulî de. Dem baş doktor. Ya ehle û sehla, bi xêr û selamet. Doktor nexweşîk heye em gelkî pê dibihîzin bi erebî dibêjinê selesil bewlî. Tu çi dikarî ji me re ser vê nexweşiyê bêjî? Nexweşiya selesil bewlî li mentiqa me de baş tê de hene. Selesil bewlî cem zaroka heye û cem mezina heye û herekê ji wanê esbabê wa hene. Em ê ji we re Di hemû temena de çêdibe. Di hemû temena de çêdibe. Temenê yê mezin sebebê wê hene. Sebebê wayê cîrahî hene, sebebê cem pîreka wîladat hene, nexweşîne murafiq weke sukkerî yê nexweşî bi war hebin, nexweşiyê esebî hebin, nexweşîn hene piştî eziyata dîmax çêdibin, seles bowlî bi war e, nexweşîn hene cem xitiyara xaseten zilamê prostat bi war heyî piştî emeliyata berî emeliyatê prostat re bi war çêdibin. Nexweşên hene xaseten cem pîreka ew jî piştî emeliyatê cîrahî carna nasûr çêdibê ew jî selesbewlî piştî emeliyata re çêdibê. Ev gelek esbabê wa hene û cem zaroka bi xwe jî selesbewlî heye ji hemûka siviktir û zûtir rehet dibin û bê mişkile ya zaroka ye. Em ê ji we re niha behsa ya zaroka bikin ji ber cem mentiqa me baş pê hene. Serê 100 zarokî 15 zarok ji wanê seles bewlî bar heye. Seles bewlî leylî dibêjinê de evna ne nexweşiya. Ev tu îlac bikê tu îlac nekê wê bisekinê. Emrê yê herî mezin yanî îhtîmala ji sê salî çar salî bisekinê û îhtîmala pê re bimînê heta emrê 14 salî. Dibêjinê de eqsa emir emrê 14 salî ye. Û her kesekî hinek hene zû qut dibin ji wanê û hinek hene zû qut nabin. Em heseb dereceta wê û şideta wê ne. Seles bewlî leylî ew bewalê fîraşî dibêjinê de. Weke me gotiye ev ne ne nexweşî ye û esbabê wê ne gelek in. Ji ber esbabê wanê belkî zêdeyî sed sebebî dibêjin. Ji nav wa sebeba me yê muhim ji wer bêjin û dibêjin cîhazê esebî taze nodoj pêr çênabê. Wîraset gelekî dewra xwe dilêjin. Hûn dibînin nefsa aîlê de nefs gelek zarokê wanê selesbwar hene. Teşewehatê xuluqî hene di erdiyet el-hewtî teşrîhî, sî'et el-mesanê kêm e, tetewura zaroka kêm dibe, amil amil el-îctîmaî dewra xwe dileyzênê bêhtir tebeqatê feqîr de bêhtir heye ev mişkile hanê. Amil el-nefsî gelekî dileyzênê dewra xwe xwestin zarokin carna jî Xwe didelihêne zarokeke dî çêdibe, dixwazin întîbaha wan bikişêne ser xwe, ew jî sebebek e. Ewamil hermoniyê hene, ewamilê xewê, îtîrabat newm dibêjin yanî xewa gelekî kûr dihêlê wilo çêbibe. Esbab sanewî hene, ewnan hesêb nabin di dimilê vanê de weka îltîhabata, tehessus dewaî û îtîrabatê mêjî. Ev hemû esbabê selesil bewlî el-leylî ne. Belê doktor dema ev haletê çawa tu çareser dikê? Em berî hemû tiştî jê diya wa bavê wa dikin ino çawa ye bi şev bêhtir bi roj heye pê re yan nîne. Mesela carekê tu deyl lê bikê dîsa xweşil dikin yan xweşil nakin. Ez dixwazim nuqtekê bêjim ino kêmî emrê şeş salî çênabê mo mualeca wa jî bikê. Berî emrê medresê çênabê ji ber tesîratê canibiyê dermana hene û dîsa wê vegerê li wanê. Emrê çar salî de muasîra bewlî qewîn dibê. Di vî emrî de exlebê serê sedî belkî 80 heta 90 zarokî jî qut dibin ji selesel bewlî. Bes ê godmênê bi ware bîkûn ew esbabê me gotin bi wê bi wê nisba mayî re dimênê. Em çareser dikin bi pirsiyariyê û em wa fehs dikin îko ji war çêdikin. Îko ji ber em nefîkin ino ti mişkilê wayê dî nînin, ti teşewuhatê di gurçikê wa de nînin, di mesanê de nînin û fehsa bol em ji war çêdikin. Ji ber û em dîsa iltîhabatê bewlî nefî kin, heke tişt nedî esbab nedî hebin em nefî kin. Heger ev esbabê dî me nefî kirin tiştek cem me namênin ji xêrî inu seles bewlî leylî ye û em ehel dine fêhmkirin inu ev ne nexweşî ye û îlaca wê ne tu bikê tu nekê her wê bisekinî û ne mişkileke zehmet e bes hinek jî bi dê û bavê wan biçekî ji bo re aciz dibin ji ber xwe gelekî şil dikin bêhn û ew naye pê re aciz dibin ev na sebebekî acizbûne ji ehl re îlaca wê ne nîne mişkile îlaca wê Yanî derman nayêne bikaranîn. Dermaney wanê hinek zarokin hene îstîfadê jê dikin hinek hene îstîfadê jê nakin. Mucered te derman sekinan dîse divegerhê. Yanî yê me daîmen ez tifadilênim cem hemû ehle. Bila çiqas mesela sibeha bila sewaela bidin zaroka ser wa qut nekin bes piştî êvarî mesela dinya reş bû bila sewaela ser zaroka qut kin ê go seles bolî bar heyî û berî herin razin jî bila wa bibine wa valekin ji bol û piştre heger zebitî halo nehewcî tiştekî dî heger nezebitî bila carekê yan du cara jî bi şev jî deyl wa bikin. Ji vê ev emelî bêhtir û zûtir dihêlê ku zarok qut bibe. Saet xweş doktor. Te xweştir serçava ahli. Guhdarên hêja xeleka me bi dawî hat heta xelekeke dî hûn bimênin di xêr û xweşiyê de.